Allahi ve berekatuhu. Xwişk û birayên ezîz. Edebeke mezin, terbiyeke mezin, hurmeteke mezin, rûmeteke mezin tune ye weke mirov di heqê cenabê Resûlê Xweda aleyhisselatu vesselam mirov edeb bê. Pêxember îro mirina wî nake jî saxbûna yê eynî ye. Wek îro pêxember di nav me de bê wextê ku zikrî wî hate kirin, hedîsek ji hedîsê wî, peyv û axiftinî wî hatine gotin gerek însanê mu'min xwe dan bawerî lê guhdar bike. Îmam Îmamê Qadî Eyad El-Heskefî ji ulemayê Malikî ye di kitaba Eş-Şîfa bi Te'rîfî Huqûqîl Mustefa vê qiseta biçûk û bi mane dibêje. Ji bo ev nama û ev mesaj û ev rîsala bigihê gelek însanan. Ji şêxa, ji mela, ji alima, ji nezala, ji ewama. Ev qiset Ebdullah Îbn Mubarek Got, Ez hazir bim. Ê ku qisset bêje Îmamê Qadî Eyad Kitêba Eşîfe û Ebdullah Îbn Mubarek hûn zanin kî ye însanekî zahid e û alimekî salih e. Di zemanê Harûn Reşîd de got, Li Medîna Munewwer li Medîna Munewwer got Îmam Enes Malik Îbn Enes îmamê wê bû got rokê dersek da û tulabê ilmê Ew bi telamîzê û şagirtî dora wî ne. Ji nav tulabî wî nakê Hezretê Ebdullahê kurê Mubarek a. Bêjin Seyyidü Zuhad. Ji Seyyidê Zahida ye. Got Îmam Malik hedîsek digot got pêxember halo gotiye Ebdullah got min dît Îbn Mubarek got min dît û pişk hat got got destê Îmam Malik veda. Ew çi dibêje? Hedîsekê jî dibêje û şerha wê dike ji hedîsa Pêxember aleyhîsselatu weselam. Got wallah min jimart, kî dibêje Ebdullah bin Mubarek. Got wallah min jimart heft cara bi destî veda. Got subhanallah got ne destê xwe lepitand, got ne xwe cihê xwe golo xwe hereket kir, ne serê xwe bir ay ne got ne ax, ne ay, ne of. Enî ecayîb got em me xwehêdanek digirt heta ew tûpişk çû. Piştî ku ders xilas min got Seyda got heft cara vî tûpişkî bi te veda û te xwe nelepitand. Çima te ew tûpişk ranekir ser destê xwe? Zanê got çê gelî bira? Got wellahî ji fedya ji ber Pêxember aleyhi selatu weselam û hedîsa wî, peyvî wî nake û şîretî wî na, got min fedî dikir ez xwe hereket bikim. Gelek însan cin jim şêxa wilo xwe dimirînin, dikevine hurmetê de. Baş e. Ema wextê hedîsa Pêxember were kirin, bi gerekeyî sedcar tu bikevî edebê de, tu bikevî hurmetê de. Heqî pêxember sed qet ji wan mistir e. Ti hatî hedîsek hate gotin cumûe bê teziyek bê lê guhdar bike. Em çûne cîkî 2018 de hevdeha hejdeha de bo heman gelî bira duyî wextî tê bîram gundekî ji gundê dora parêzgeha Mardînê Yanî miletê wan Xwedê ji we razî be ez çûm yanî got Seyda em dixwazin tu ji me re ji me re biaxivî. Mîkrofon dane me em axivîn em jî ser helal û heram me got pêxember çi gotiye Xwedê Teala çi gotiye. Di kêleka min de subhanallah du mele hebûn. Wellahî gelî bira ez 15 deqe ji texrîm devê wan neke nekete hev de. Yanî nehişt ku ez dengê xwe bikim. Û û behs û qala meaşê xwe dikirin û zam û zamçê û mesela dikirin. Yanî min digot sanki ev însan yanî ji qazî qesden werê dikin. Û alim guhdar dike ew kêlika min da. Min mikrofon danî min got gelî bira min her du melana gereka hurmeta we ji pêxember re di heqatê hurmeta va însana bê. We xwendiya hûn bê em melana û kum serê we. Wallah eyb e ji we re. Wellahî eyb e hedîs were kirin guhdar nekin. Û ev qiset min got hal û mesele ye. Min got Qadî Eyad bêjî eger hedîsek hate kirin, Qadî Eyad bêjî eger hedîsek hate kirin cîkê de gerek e tu hurmetê bidî pêxember eleyhî selatu weselam. Bêjî mîna hedîsa pêxember were kirin wek eyn pêxember li wê jî rûniştî bê. Ana pêxember vir bê tê çawa bikê? Got ez ê kevime edebê de. Min got eynen hedîs hate kirin gerek e hûn bikevin edebê de. Hûn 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 hurmetê bidin hedîsa pêxember. Çunku hûn însan çavê çavê alemê li we ye. Hûn rehber in, hûn rêzan ji alemê re. Vê çi gelî mislimana cîkî hedîs hate kirin wê hedîsa hanakê lê guhdar bikin. Bila neke vî guhî derbasî vî guhî hebê. Vî dî hedîsê qîmetê bidî de. Şîretek însanekî şîretekê li te kê tu bî mala te ava te ev şîret meke. Bêje ev şîreta goş kî bê goş pêxember bê aleyhî selatu weselam. Bêje gerek em zanibin zemanê ku ew hedîs were kirin eyn wek pêxember li wir bê. Eyn ulema dibêjin eyn li wir e. Xwedî Teala dibêje ya eyyuhellezîne amenû la terfe'û aswatakum fewqa sewtin nebî. Zemanê pê berê de Zemanê berê de Xwedî Teala Ezze we Cel qedexe kir ku di huzûra pêxember dengê xwe rakin û bilind kin. Yan ku hatine mala wî bêjin ya Muhammed. Ku bi edeb bin. Vêca ulema dibêjin di dengê xwe ser pêxember de jî hildê. Îro hedîsa pêxember cihekê were kirin tu dengê xwe rakê tu bilind bikê yan tu qebûl nekê yan tu wê hedîsa hanakê tu ji ber rabê bêje eyne weke te bêedebî kir di huzûra pêxember de û tu dengê xwe ser bilind kirî. Bêje gelî muslimana şiyar bin, şiyar bin, şiyar bin bêedebiyê nekin di heqê cenabê pêxemberê ekrem de aleyhi selatu weselam ji bo yî xatirê roja qiyametê û ji bo însana şefaeta wî hasil bikin. Ev civata hanakê nebê şahid ser we iniwa ev hereketê han, ev bêedebiya hawa kiriya, Xwedî Teala me tev de şiyar bike, Xwedî Teala me bixê ji wa însana his kirina pêxember di dilê wan de ya, di qel di çavê wan de ya, di mêjiyê wan de ya, di xwîna wan de ya. Xwedî Teala me ji xêr û bereketa wî mehrûm neke. Amîn. Wesselamu aleykum werehmetullah.